Mesela tarik salatî ev nivêjê neketin keselen. Îmana pê hey. Îmana bi nivêjê hey ku nivêj êkiş erkanı dîniye. Êkiş erkanı dîniye îmanê pê neyî kafir bîte bi icma ulema. Ê bêj nivêj farsî ne dê kafir bîte. Berê êk îmana pê hey û nivêja naket hema. Ji kislanî. Mîmana pê hey. Bes ez nivêjê nakem ji kislanî. Sebêsekê ne yanî mesalet mesela ku xilafeka gelek mezin e navbeyna fuqahat ummetê de. İmamê Şafiî, İmamê Malik dibêjin kafir nabît bez yete kuştin. İmam Ehmed bêj dê kafir, dê kafir bî dê kuştin jî. İmam Ebu Hanife dibêj ne kafir e jî nate kuştin jî. Her yekî ji deliyet xwe tên dîf têgehiştina wan bo çi tiştî? Bo nusus şerîetî, bo axaftina Rabbul Alemîn Qur'ana pîroz yan jî bo hedîsa Pêxemberî aleyhi salatu vesselam û kesê li me êk û nekiriye ser va mesele tenê. Rêz û îhtiram wergirtibûn. İmam Ehmed talebê İmamê Şafiî bû. Û ev divê boçûnê de boçûnê te jêk ji dan.